Bi beşdarbûna jimarek ji nûnerên partiyên siyasî û civakî û kesên rewşenbîr û siyasetmedar û xelkên gundên Til Xenzîr û gundên dewrûberê wê, Tevgera Ciwanên Kurd ofîsa xwe li herêma Koçera vekirin. Me dixwest îro em vê ofîsa xwe li devera Koçerata vekin ji ber ku karê tevgera me yê siyasî hinekî lawaz bûye bi rastî. Me dixwest yê me em wek tevger neşatekê bikin, em şehîdê xwe yê pêşmerge li bîra xwe bînin û em wek tevger karibin karekî ji ciwanê xwe yê deverê re bikin. Ciwanên evê herêmê dibêjin em hêvîdar in ev ofîs bikaribe ji bo ciwanan xizmet û arîkariyê bike, koçberî ya ciwanan raweste. Pîroz bê ji Tevgera Ciwanê Kurd re. Em hêvîne xidmeta vî welatî bikê û xorta vî axê ve girê bidê û arîkariya qîz û xorta bikê. Û heta ji we werê heş ve xorta hebe. Di nava rêûresman de gotar û helbest hatin xwendin û jimarek ji malbatên şehîdan jî hatin xelatkirin û rêzgirtin û malbatên şehîdan jî bang li ciwanan kirin ku ji dev xaka xwe negerin û li welatê xwe xwedî derkevin. Pêşî em qêrhatina we dikin û em spasiya Tevgera Ciwanê Kurd dikin ku îro şehîdên Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê tekerîm dikin, tînin bîra xwe di wextekî de ku mixabin ciwanên Kurd berê xwe dane penaberiyê welatên biyanî. Bangekî em ba dikin wekû malbatên şehîda ev penaberiya hinêkê taybet li xortên me xwe li welatê xwe bikin xwedî nederkevin ji welatê xwe welatê me hêja ye ku em di ber de kar û xebatê bikin û di ber de şehîd bikevin heta em bigihin roja azadiyê û serkeftinê û Tevgera Ciwanên Kurd yek ji rêxistinên ku piştî serhildana 2004 an hatiye damezrandin û cihê xwe di nava Encûmena Niştîmanî ya Kurd de digire. Di demekî de ku bi hezara ciwan ji Rojavayê Kurdistanê koçber û penaber dibin, ofîsên ciwana hê li Rojavayê Kurdistanê têne vekirin. Û ew dibêjin ev ofîs wê bikeve di bin xizmeta ciwanan de da ku bikaribin hêviyên xwe tê de bi cî bînin û girêdana xwe bi xakê ve xurttir bikin. Smaîl Elî Art, Gundê Til Xinzîr.